Hicra milyonî gol vê dirê çêbûyî. Miletê me li vê dê gelkî şepirze bû. Û sê kembê wa li Kurdistana Tirkî jî vekirin. Yek li Mûşê, yek li Diyarbekirê, yek li Wanê. Xwedê ez gihame Siûdiya û xaseten di riya Rabîtat el Alem el Îslamî re. Camê re gelekî guhê xwe didine me. Şêx Abdullah Tirkî û Şêx Abdullah Muslih Xwedê wa qewîn kê. Rasen Şêx Abdullah Muslih bi şexsê xwe dat hêla me û li cinek me çêkir û cewazê Siûdî ji me re çêkirin em çûne Stenbolê. Ji Stenbolê em trimbêlê çûne di xortê Kurdê Tirka bi me re bûn em wan mueskera gerandine. Ew muesker jî taban evê me bi xwe re birî me ji war got ino miletê me şepirzê ye li wê dê gilkî ew daî wan nexweşîn li gor melûmatê min zarokê wa bê xwendinin. Elhemdulillah tişta ku em pê çûyî me tev pêk anî. Weke ez her me cem birayê xwe ez wilo çime cem Melik. Kêf û bi eşq û û kêliya min silav kiriye ez rûniştim wê dest bi tarîxa Kurda kêş min re. Di cografiya wa de jî ez vênam ez gelkî pê kêfxweş bûm bi xetkî erîd û mezin nivîsîne Îqlîm Kurdistan. Gelkî hişk Kurda dikin. Wellahî kaka Siûdî wilo ewek li cem wa heye tenazul nakin ji kesî re. Got bêjine wana em Kurd in dibê ala rasna Ehfad Selahedîn. Dira bê ser xwe destê xwe didîne ser serê xwe.